Lêgerîna Mem Ararat bo edaletê û tiştên neyên zanîn. Mem Ararat dengekî ku ji aliyê nifşê ciwan ve di muzîka kurdî de pir tê hezkirin e. Em wî bi giranî bi stranên wî yên li ser Cemîlayê nas dikin ku cenazeyê wê di dema şerê Xendeka de di selacê de hatibû veşartin û bi stranên wî yên li ser evîn, çûk û zarokên birçî. Lê belê wî vê dawiyê bi daxuyaniyekê ku kir bo rojava hemû kurdan, wî ragihand ez ne xulamê bavê kesê me û diyar kir ku ew mafên xwe dixwaze. Hin kesan ev daxuyanî wekî ku tenê ji bo pereyan hatiye dayîn nîşan dane. Lê belê pirsgirêk ne li ser pereyan e, ew li ser hewldana PKK'ê ye ku hemî hêzên ku li derveyî pergala wê pêş ve diçin asteng bike û li ser hunerê desteseriyekê ava bike. Pkk li Ewropa û Bakurê Kurdistanê desteseriyek mezin bi şêwazên mafyayê ava kiriye, ne tenê di qada muzîk, şano û filîman de, lê di heman demê de li ser gelek sendîka û rêxistinên pêşeyî jî rantekî mezin dimeşîne. Yek ji wan ên ku di bin vê desteserkirinê de dixebite Komuzîk e. Komuzîk ku di sala 1997an de ji hêla PKK'ê ve hatiye damezrandin, hewl dide ku serdestiya mutleq li ser hunermendan hem li Ewropa û hem jî li Bakurê Kurdistanê ava bike. Kom Muzîk berhemên gelek hunermendan desteser dike, rê li ber konserên ku bi destûra şaredariyê tên lidarxistin digire û van kesan bi eşkereyî wekî dijminên nirxan û şehîdan îlan dike, bi vî awayî rê li ber afirandina hunerê digire. Pkk mîna di siyasetê de, di warê çand û hunerê de jî mîna sîstema Baasê serweriya partiyê disepîne. Bi rastî Mem Ararat ne tenê ye ku di vê desteseriya PKK'ê de asê maye. Her kesekî ku fermanên Kom Muzîkê neşopîne û bi serbixwe muzîkê biafirîne wekî dijminê Kom Muzîk tê îlankirin. Lê Mem Ararat bi wêrekî tevgeriya û dengê xwe bilind kiriye. Mem Ararat pûtek şikand, lê belê şikandina pûtekê kiryarekî pir xeternak e. Ji ber vê yekê hin ji wan ji tirsa encamê neyînî bi awayekî nerasterast piştgirî dan Mem Ararat. Hinên din jî bi eşkereyî dijminatiya xwe li hember Mem nîşa dan. Yek ji kesên ku di doza Mem Ararat de beşdar bûn Şivan Perwer e. Şivan mafxwaziya Mem Ararat a li dijî yekdestdariyê weke kêşeyekî pereyan pênase kir, alîgiriya saziyên PKK'ê kir. Lê belê ew bi xwe li ser mafên berhemên stranên xwe dijminatiyekî dijwar bi PKK'ê re hebû û wê demê endamên PKK'ê li ser dîkê êrêşî wî kirin, tembîra wî di serê wî de şikandin, jê re gotin Şivan Perewer. Paşê xêrxwazekê mafên strana wî kirîn û diyarî wî kirin. Aynur Dogan strana wî di konserekê de got, Şivan dijminatiya xwe li hemberî wê nîşa da, lê niha rabirdûya xwe ji bîr kir û hemberî hunermendekî kurd ku daxwaza mafê xwe dike li kêleka êrîşkarên mafyaya PKK'ê cih girt. Daxuyaniya Mem Ararat Ez ne xulamê bavê kesê me, kiryarek şoreşgeriyê li dijî siyaseta teslîmbûna bizorê ya PKK'ê. Hunermend, lîstikvanên şoreşger, pizîşk, nivîskar û ehlê wijdana kurd divê li kêleka Mem Ararat li dijî vê siyaseta teslîmbûna bi darê zorê û siyaseta hunermendbûna partîzanî rawistin.